Hevpeymaniya Niştimaniya Opozisyona Sûriye kiryarên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD li dijî çalakvan û endamên partiyên Encumana Niştimanî Kurd li Sûriye li bajarê Amûdê bi kartîne şermezar kir. Hevpeymaniya Niştimanî Sûriye di daxuyaniyekê de gul ser malpera we ya fermî hatiye belavkirin, kiryarên Partiya PYD li dijî çalakvanên bajarê Amûdê bi tundî şermezar kir û got bajarê Amûdê ji bajarên pêşîne gul dijî rejîma Esed ya xwînreş rabûye û niha ji aliyê çekdarên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ve malên çalakvanan û yên endamên hinek partiyên Kurdî tên têberkirin û gelek pel û samanên wan malan tev de ji hev xistine û hin amanên kesane jî bi xwe re birin û hem jî gef li çalakvanan xwarine bi destdanîna ser saman û malên wan û wan ber bi Tirkiye ve sergon bikin. Hevpeymaniyê li daxuyaniya xwe de bal kişan ser têwerdana mala her yekî çalakvan Swar Hitto endamê Hevrêza Amûdê û Memduh Tuxubî endamê Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye ji aliyê Partiya PYD ve. Hevpeymaniya Niştimanî Opozisyona Sûriye her wiha li daxuyaniya xwe de got xuya ye got ev kar parçeyeke ji pîlaneke nîgar kiriye ji aliyê vê partiyê ve da got herêmê ji xelkê wê vala bike ji Efrînê û heta Tiltemirê û Serêkaniyê û Dêrikê. Hevpeymaniya Niştimanî Opozisyona Sûriye di dawiya daxuyaniya xwe de kiryarên PYD'yên got bi tirsonek bi nav kir li dijî çalakvanên Kurd û endamên partiyên Encumana Niştimanî Kurd li Sûriye bi kartîne birotisto kir û got ew hevbendiyê li kêleka çalakvanan dimîne û piştgiriya xwe ji hêz û kesayetên şoreşger û niştîman perwer ji Kurd û Ereban re radigihîne û hişyarî dide got divê ev reftar rawestin ji ber gonakûkiyê û gelaciyê peyda dikin. Têzanîn goberiya du rojan roja 25 vê mehê dewriyeke hêzin esayîşa PYD êrişî mala çalakvan Swar Hitto û Memduh Tuxubî endamê Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye kirin û malên wan pişkinîn kirin û daxwaz ji malbatên wan kirin ku ji Rojavayê Kurdistanê derkevin û biçin Tirkiye. Her wiha dep û darên di hundirên malê wan de şkenandin û gelek kel û pelên di malên wan de ji xwe re birin. Ji bo bername Ark, Raman Hiso.